Di van kêliyan de careke din malbatên dîlgirtiyan li nava bajarê Qamişlo li qadanan û daxwaza dîlgirtiyên xwe dikin. Hema ez ê yekser berê xwe bidim li gel nûçegana me Ciwana Cuma li wi derê amade ye û agahiyên berfireh ez ê ji Ciwana werbigirim. Ciwana dema te xweş be li pişta te xuya dike ku careke din malbatên dîlgirtiyan ji bo wergirtina agahiyekê ji dîlên xwe kom bûne. Em li te guhdar dikin, li nêrînên we guhdar dikin û piştre jî taybet têkildarî dîlgirtiyan çend pirsên serekiyên ku hene dixwazim ji te bikim hene. Belê, silav Serdar. Ez li naverasta bajarê Qamişlo li cem çarxereya şehîda me. Îro careke din malbatê xwe malbatên dîlgirtiyan xwe pêşandan li dar xistin. Tê de banga serbestberdana zarokên xwe yên dîlgirtî dikin ku ji şerê Şêx Meqsûd de hatine girtin. Ji şerê Şêx Meqsûd de hatine girtin ji şeşê çileyê de mirov kare bêje êdî niha her kes daketî qada û banga serbestberdana zarokên xwe dikin. Mirov dikare bêje ku ev pênc meh in çarenûsa gelek şervanên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ jî di nav nediyar e. Îcar rojane malbatê wan li qadan û Xwepêşandan li dar dixin li gorî lihevkirina 29 çire pêwîst e ku êdî hemî girtîgeh werin spîkirin û hemî girtî werin berdan lê mixabin ev pênc meh derbas dibin û heta niha çarenûsa bi sedan şervanên Qesedê ne diyar e. Ez ê hinek peyam bigirim. Merheba ya. Saç ava. Dîlgirtiyê we nehat berdan. Xwedê nehate berdan. Xwedê em dixwazin ku ev qa şervanê me, ev qa zarokê me werin. Besa, ev çar heyvê wana çêbûne. Me dê ji bo va zarokan me ne besa. Va dê kenê hemû digrî be zarokê xwe. Em dixwazin daxwaziya me ji Mezlûm Ebdê heye. Mezlûm Ebdê çavê me ye. Em xwe tavêjnê de ti çîkê çênekê em heya zarokê me newin. Em zarokê xwe dixin berî eydê em dirin ku ev zarok werin. Xwedê ev çar heyvê me îdare nabe. Em ne nikarin bimeşin ne dikarin ditanin dera. Em bin va zarokê me bînin daxwaziya me ji Mezlûm Ebdê em xwe tavêjnê de. Ew em ê bikin her du çavê xwe de. Daxwaziya me ji hemû kesî ye ku va zaroka berdin. Bes e wela te dê şewitîn em şewitîn bi Quran. Bes e bes e bes e. Ê me em çi bikin? Fehmtin fehm. Înşallah dengê we bigihê cihê pêwendî. Çî te girtiye? Xwedê zevayê min ew zarokî nekêne. Ev zarokê wî ne ka bila hemû. Bavkê we girtiye? Erê. Bavê me girtiye li Reqayê bû ew jî ew jî dihatin weke weke û hatine girtin. Hûn çend zarok in? Em sê ne, sê kurk in. Ve înşallah wê bavê te demek nêzîk were. Belê Serdar, belê Serdar. Yanî ji dema şerê Şêx Meqsûd weke ku me gotî di nav de gelek Efrînî hene ji hemî bajaran gelek dîlgirtî di nava destê hikûmeta demkî ya Şamê de girtîne çarenûsa wan nediyar e. Îcar rojane malbat derdikevin xwepêşandanê dibe dibe ku dengê wan bige cihê pêwendîdar û êdî ev zarokên wan ê mayî, dîlgirtiyên mayî di destê hikûmeta demkî ya Şamê de werin berdan. Lê mixabin her çendîn ku rojane jî derdikevin û dengê xwe digihînin cihê pêwendîdar jî lê heta niha jî ew girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê vala nebûne û bi sedan ciwan jî hîn di nava girtîgehên wan de ne. Belê, belê ciwana ez hema ji vê yekê dest pê bikim. Niha her berdana komeke dîlgirtiyan hêviyên berdana tevahiya dîlgirtiyan li nava malbatan jî geştir dibe. Tişta ku ez dixwazim destpêkê agahiyan ji te werbigirim, ji ber ku ez zanim têkildarî vê yekê lêkolînên te hene, pirsên te yên li ser vê yekê û xistina tevgeriya derdor jî hebû. Niha halê hazir jimara dîlgirtiyên ku hatine berdan çiqas in li gorî agahiyên te bi dest xistî û her wiha çiqas dîlgirtî tê çavrêkirin ku di girtîgehan de ne ku ew jî di nava demên pêş de werin berdan. Serdar ji destpêka vê mijarê de taybet em weke ekîba Ronahî TV mijarên dîlgirtiyan pir lêkolîn dikin, pir li ser vê mijarê dixebitin. Niha li gorî ku Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihandibû, digot hikûmeta demkî ya Şamê ji me re gotiye 1070 dîlgirtiyên Qesedê di nava girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê de ne. Lê halî hazir ji roja lihevkirina 29 ê Çile di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de heta roja îro hetanî grûpa berî sê. Sê roja hat berdan, mirov kare bêje 1095 dîlgirtî ji nava destê hikûmeta demkî ya Şamê de di girtîgehê wê de hatine berdan. 1095 heb hatine berdan. Îro rayedarên hikûmeta demkî ya Şamê bi daxuyaniyekê eşkere kirin ku di nava heftiya bê de wê 300 dîlgirtiyên din werin berdan. Wan di daxuyaniya xwe de gotiye dibe ku ev grûpa bê grûpa dawî be. Gotine dibe ku wê demê tê wateya ku hejmara di nava girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê de yê mayî ji sêsidî bilindtir e, ji sêsidî zêdetir e. Ji ber ku dîlgirtiyên ku têne berdan jî serdar em em diçin bi wan re hevdîtin dikin, agahiyan ji wan jî digirin, dibêjin di nava girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê de ne tenê li Helebê, li Minbicê jî Gel her wekî li Hema jî gelek kes di nava wan girtîgehan de him sivîl him eskerî di nava wan girtîgehan de ne. Dixwazim vê xalê jî taybet bi parve bikim. Gelek kesên ku hatin berdan hemî ne quwetên eskerî bûn, hemî ne şervanên Qesedê bûn. Hinek ji wan medenî bûn, sivîl bûn ê ku li ser riya Reqayê dema ku dixwest ser Helebê yan dixwest ser Şamê ji bo tedawiyê dihatin girtin ew jî kirin nava dîlgirtiyan de. û pê hejmarê ji xwe re bilind dikin. Lê nîvê kesên em bêjin şervanên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê heta niha di nava girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê de ne. Weke ku min gotî agahiyên herî dawî ku rayedarên hikûmeta demkî ya Şamê parve kirine îro danê sibehê ku daxuyanî dane dibêjin dibe ku di nava hefteya werê de 300 dîlgirtiyê din werin berdan. Wê demê hejmar Ji hejmara ku Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Birêz Mezlûm Ebdî ragihandibû hejmar ji wilo zêdetir e û hejmara ku niha îro roj vegeriyane li cem malbatê xwe jî hejmar ji hejmara Fermandarê Qesedê daha mezintir e. Hejmara ku gihayî jî careke din ez dubare bikim 1095 kes hatine. Hin ji wan ev qafîlê ku dihatin ev grûpê ku wan wan serbest berdida hinek ji wan taybet ji nava girtîgehan Hatine derxistin, di nava wan de şervanên YPJ'ê jî hene. Êdî hejmara wan bi giştî digihêje 1095 û 300 hebê din jî li gorî agahiyan di heftiya werê werin derxistin. Lê cartê ez bêjim Serdar yanî îro va niha li vê derê bi xwe jî derdor pênc kesên ku di nava girtîgehê di hikûmeta demkî ya Şamê de bûn berî du roj sê roja hatin berdan ew bi xwe jî îro tevlî nava vê xwepêşandanê bûn û dibêjin em banga serbestberdana hevalên xwe yê dîlgirtî dikin û dibêjin ku di nava wan girtîgehan de hejmar gelek zêde ye, hejmar ji sêsidî zêdetir e, lê belê hikûmeta dengî ya Şamê dixwaze di riya van daxuyaniyê xwe re hinek tiştan veşêre. Ji bo wê jî malbatê dîlgirtiyan israr dikin, israr dikin ku li gorî hevpeymana 29 ê Çileyê hikûmeta demkî ya Şamê tev bigire û wê hevpeymanê li ser rûyê erdê bi cî bi cî bike. Nexasim ku Qesedê hemî girtiyên xwe yanî girtîgehên xwe vala kirine û her tişt dane hikûmeta demkî ya Şamê. Em bêjin dîlgirtiyê wan ê li cem Qesedê dane wan. Ji bo wê jî bangewazî tê kirin ku zarokên wan di zûtirîn dem de werin berdan û careke din vegerin li ser xebatên xwe. Rojane xwepêşandan ji bo vê armancê tê lidarxistin û bi hêvî ne ku êdî hikûmeta demkî ya Şamê di vî alî de gav bavêje. Belê, belê ciwana Ciman û çekana me ji nava Qamişlo. Li gel malbatên dîlgirtiyan ku weke her roj çawa ku çalakî tên lidarxistin li kêleka wan bû dengê wan radigihîne. Îro careke din jî dengê wan yên malbatên dîlgirtiyan ji nava bajarê Qamişlo bi me re û bi we bînerên hêja re parve kir. Me jî xwest em hema ji wê yekê dest pê bikin. Ciwana ji bo van agahiyan em gelek gelek spasiya te dikin û hêvî dikin weke te anî ziman di zûtirîn demê de ev malbatên li pişt te zarokên xwe pêşwazî bikin, malbatên xwe yên dîlgirtî ango kesên xwe yên dîlgirtî pêşwazî bikin û bi vî awayî ev mijara dîlgirtiyan êdî li Rojavayê Kurdistanê jî bi giştî çareser bibe. Dubare gelek gelek spas.